پێنگاوا ئیرۆ یانژی دەستپێشخەریە ئیرۆ دەستپێشخەریەکە دە ئاراستەیە کەسنا کەسن خودی پێدیڤین تایبەتە. گەیشتنە کەسێن خودی پێدیڤین تایبەت مافە و نەقەنجیە ئەف ستراتەژی لە سووریە نوژ بۆ وێ یەکیەک و تکەس لە پاش نەمینە. ئۆ کۆمێن پشکەکری چێ نەبن ji بۆ داینە مافانە دێ لە هەژمارێک مزگەفت و ناوەندên diyarkirî ji بۆ gihîştinê asanîkarî hebin. Li pey vê jî dê pêngavên girêdayî mafên wan ên kar werin. Rêjeya gihîştina kesên xwedî pêdiviyên taybet ji bo kar, çi di sektorên giştî û çi di yên taybet de be, mafekî bingehîn e. û em ê îşellah bi awayekî zelal ji bo cîbicîkirina wê bixebitin. Tişta ku me îro pêşkêş kir li ciyê bilindê mizgefta Şafî bû, ku ew jî wergerandina xutbe û nimêja Eînê. Niha ev werger çi ye? Ew wergera bi zimanê îşaretê ye ku zimanê keran e. Helbet kesê ku vê çîrokê nizane, ew zimanekî xwediyê keran e ji ber ku ew nikarin bibihîzin. Lewma em peyvan werdigerînin zimanê ku ew pê danûstandinê dikin niha, dema ku kesek tune be ku çîrokê ji wan re veguhezîne. Ew wek her mirovekî bihîstiyar dibe ku amade bû û fêm kir ka çi tê gotin. Xutbe bi zimanê ku ew pê diaxive digihîje wî, ev jî pêngaveke gelekî xweş e. Elhemdülillah, piştî rizgarkirinê girîngî bi van koman hat dayîn û xelkê hest bi van mirovan kir. Ji ber vê yekê Rêzdar Wezîr bi hemahengiya bi Wezareta Karûbaran re li ser vê mijarê israr bû ku pêk were. û xwestekeke wî ya gelekî xweş heye. Helbet spasiya wî tê kirin, Xwedê xêra wî binivîse, ku di çend mizgeftên bajarê Şamê hebe.